Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selatu selam ser Muhammed aleyhissalatu vesselam be. Selama Xude ser tamami Müslüman be. Selama Xude ser ehli imani be. Selamu rahmeta Xuda ser bütün insani mezlum be. Xuda azze ve celle mecliser tariqa müstakim ser ya ras. Xuda merne de ayrılmış kırını. Özellikle ve şevi ve seferi sohbeta me evan insanı ku evan genci ku riya xuşaş kirine evan genci duri riya hakikati ketine evan genci tam İslamiyet çiye tam İslamiyet fehmine kirine sohbeta me hakkı vidabe em sürekli hayata sahabiya hayata evliya em anlatmıştık ki insanı riya xuşaş kirine bu ana örnek hildin, hişyar bibin, hakikati bibinin, hak çiye hakkı bibinin, jirya delaleti, jirya batağlığı derkebin. Dönemi Hazreti Ömer radiyallahu teala anhuda Hazreti Ömer Amr-i Kure As sahabi ki mezimbiye Hazreti Ömer dişine Şam'ı, vali olarak dişine Şam'ı. Hazreti Ömer zamanı vali ve tayin dikirin dışandın, beriya Hazreti Ömer Hazreti Ebu Bekir jiyu sabu, daha beriyavi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve dışandın, şiret dikirin, hunçun kuderi, emru nehi Xuda çibe huni evi hareket bikin. Hun nabijin em bune koltuk sahibi, em bune vali, ev halkı hani tevketiye bin emrime, emi biseri xu hareket bikin, tev şiret dikir şanlı. Hazreti Ömer jî emroy kore az şiret kir, şan de Şamî, ser riya hakikati, ser riya Kur'an'ı, ser riya Resulullah geret o ayrılmış nebi. Gele gence me iro reder ketine, hinek insana, hinek lidera, hinek padişah, örnek şura göstermiştiken, bana insanana madem İslam'ın çıma rederket, çıma zulmeydikin. Hal hale, meriv kuvveti Müslüman bebe gere meriv luvana meze neke meriv peşa xwe Peygamber aleyhissalatu vesselam meze bike meriv peşa xwe sahabiyan meze bike hayata sahabiyan meze bike hayata evliya meze bike İnsaneki ku beje ez İslam teke ve şemsiya İslami zamanı zulme bike süci İslam içe İnsaneki bu Müslüman göstermiş bike kul hakkı riayet neke süci Kur'an içe İnsaneki sernavi İslamiyeti zulmü bike, sernavi İslamiyeti khuni berjine, süci İslamiyeti çe, süci İslamiyetini ne o insan suçluye. Hazreti Ömer jiz amru kore asrad dibi suy Şam'ı da adalet biki. Amru kore aslı çe, zamaneki Şam'ı da sekine, camia Şam'ı küçük bir Müslüman, tira Müslümana nekir bir Müslüman ter cami ki da ne dibun, Emre Kore as istişare kir wan insanı ileri geleni şehir top kir. Guci ki müsait bibini em teb hevdura cami kemezin çebikin. Eva camiye hani küçüke ehli Şam'ı tira ehli Şam'ı nake. Emre Kore as vati millet ragu millet topu ciki müsait hebu alane ki müsait hebu. Ev alana müsait girtin. Gu eva alana hani müsait em camiye vira çekin. Amroy Kore az go bişinin eva arsi kete da hene hakkı kete da he be herkes biravere emmi hakkı wan bidini jebi kerin cami çebikin. Herkes hat arsa xwe firote Amroy Kore az arsek te dama go eva yeki Yehudiye. Amroy Kore az şan de pe Yehudi hat go te evi arsa xwe bidî me eva alana tev kiriye emmi camiye çebikin dirda. Yehudi go ez nadim. Per ısrar kir nekir Yehudi gu ez nadim. Arsa min ez nadim. Emroy Kore as değera arsa wî çi bû? Girt pere da meriva şand govi peri ham beherin bidnî em ê camiyê çêbikin.
بزۆرە ینی گوازی ژێ بستینم بێ ڕەزاوی ئەو ژی چوو سەر حاڵی خۆدا کا ئیسلام چما گەرە زۆرێ بکە مادەم کو دبێ دینی مەحەقن چما گەرە زۆری ئەرسا مژمە بستینن مسلمانێک ڕاست هات مێزە کرد یەهودی پڕ مەحشوم بیە پڕ حاڵی خۆدا دبێژە کا şikayetê me hebe ez ê herim cem valî jî wate ku bigire ersa min zorê ji me bisîne ka ez ê herim cem kî Müslüman got tu edaletê dixwazî here Medîna Münewwere here cem Hezretî Ömer radiyallahu anhu Hezretî Ömer Emirülmüminîn Xelîfê İslamê edalet cem Hezretî Ömerê Yehudî raborî ket berê xweda Medîna Münewwere çû Medîna Münewwere suala Hezretî Ömer radiyallahu teala anhu kir Jêra gotin got piştî nimêja nîvro filan baxçî da got darek ketê binê wê darê da îstirahet dike Yehudî xwe bi xwe dişimîş bû çünkü Yehudî padişahê Rom împaratorluğê dîtibû padişahê Bîzasa dîtibû ewan padişahana di qesra da rûdiniştin ewana di vîla da rûdiniştin wetê rûdiniştinê etrafê wana bi hezara esker hebûn tena padişahê niha diçin cîkî bi hezara qormava diçin yê Bîzasa wisa bûn yê Roma wisa bûn yê kufarê wisa bûn ew jî zenkir ku ê îslamê jî wisane piştî nimêjî ew cîk jêra gotin çû lê mêzekî binê darekî da mervek tenê rûniştiye dora wî kesek tune dilê xwe da got eva ça dibe xelîfê îslamê eva ça dibe padişahê îslamê padişahê îslamê ne qormayî wî heye ne qesra wî heye ne vîla wî heye binê darekî da rûniştê îstirahet dike ji yekî sual kir got ez hatime ji bo Hezretî Ömer goştî Hezretî Ömer binê darê da îstirahet dike Hezretî Ömerê çû selam da Hezretî Ömer radiyallahu anhu ya Ömer got Şamê têmê hal û hevalê min emroyê kurê as valiyê Şamê aha Hezretî Ömer wira perçekî hestiyê deva hebû guhera wî perçî hestiya bide min dayê qelema xwe derxist murekkebê wa ser du sê satir erebçe nivîsî da destî wî got bi here bide emroyê kurê as Yehudî ku ka derdê min çi derman kir eva du satir yazî nivîsîn valiyê çi bike valiyê qey heqê me bide rabû hilda hate Şamê girta emroyê kurê as wetê emroyê kurê as ew xwen emroyê kurê as dest pê kir giriya got temam got ew perê me da te ew pere ji te ra arsa te ji em ji te nasînin Yehudî got ez naçim özellikle gencê Müslümana gencê niha em gazî wan genca dikim cavê xwe vekin heqîqetê bibînin riya xwe şaş nekin sonî meriv muhtacê xuda dibe sonî meriv dimire bi înterneta neçin helaketê çima hûn guh nadin Qur'anê çima hûn guh nadin alima însanekî înansız însanekî Yehudî Xristiyanek kitabekî derdixe hûn wê kitabê dixwînin hûn radimin ji riya heqê derdikevin pekî bavkalê we di kîjan rêyê dabû hûn qet bavkalê xwe mêze nakin bavkalê we Müslüman bûn bavkalê we nimêj taetê xwe dikirin bavkalê we diçûne camiya çima hûn wan mêze nakin örnek hilnadin çima hûn kitabekî Xristiyanekî Yehudî dikeve destê we veya xwe yek derdikeve înternetekî da saldırî dide İslamê rencîde dike İslamê düşmüş dike İslamê nerin göstermiş diken heme hûn ji rê derdikevin yazık e ji wê genca we da cavê xwe vekin heqîqetê bibînin mêze bikin İslamiyet çi ye ji we re bijime eva örnegin ji we re Yehudî jî re dibe tu çima giriyayî dibe tu ji me sebebî ji me re bêje Hezretî Ömer çi nivîsî bû dibe Hezretî Ömer ser nivîsî bû gotibû qey edaleta min qasî edaleta Nûrşî Rewan nabe Nûrşî Rewan jî beriya Resulullah padişahekî İranê bû aşırı derecede adil bû İslam nebû feqet adil bû edaleta wî pir menşûr bû heta Resulullah besa wî dihat kirinê digot xwezin Nûrşî Rewan Müslüman biya ji rûçkê wê edaleta xwe da
ku avqas adalet bu xwezil Müslüman bya ew adaleta wî daha yê mezin bibiya. Yehudî sual dike çima dibe adaleta nûşê rewan çabû? Emrê Kurê as dibe beriya İslamiyetê dibe ez û tevê Hezreti Ömer em çûne İranê ticaretê. Dönema nûşê rewan da. Em çûn dibe devê me hebûn, perê me hebûn, em çûne nîzîkî İranê, em çûme devê xweste xanekî, em xanê dabûn, meriv hatin girtin devê me jî mestandin, cerdek hat devê me jî mestan, perê me jî mestandin. Wetî bû sibe xancî hat xancî me şikayet kir, me jê re got wele meriv hatin, merivê aha hatin, hem devê me jî mestandin, hem perê me jî mestandin. Dibe xancî ji me re got ewan merivê hûn salix didin, yek werê nûşê rewan e, yek wezîrî wî ye. Heftê carê nûşê rewan nava milletê xwe digere, însanê ku derdê wan hebe, derdê wan sual dike, hûn jî bisekinin heta heftekî ku nûşê rewan hat her cem nûşê rewanê perê we devê we bistîne. Eva valiyê Şamê ji wî Yehudî re dibêje. Yehudî, Hristiyan İslamiyetê araştırmış dikin, tên Müslüman dibin, gencê İslamî jî, gencê Müslümana jî, bavkarî wan Müslümanin, ecdad û abaê wana Müslümanin, di nava topluma İslamê da mezin bûne, camî dîtine, cemaet dîtine, mela dîtine, Qur'an dîtine, ew ji dîn derdikevin. Pir tiştekî ecîb e. Çünkü çavê wan kor biye, araştırmış nakin, birlik dibe ez dînî İslamî araştırmış bikim, here heqa heqnîne. Yê bi çi araştırmış bike? Wetî ku merî dînî İslamî araştırmış ke, merî Qur'anê mêzet ke, Qur'anê araştırmış dike, hadîsî araştırmış dike, hayata sahabî araştırmış dike. Belki her kitabeki Hristiyana bide destê xwe yê dînî İslamî araştırmış bike. Zaten Hristiyan dijminê dînî İslamî. Dibe wet hefte temam bû, nûşê rewan kete nav millet we digere, em jî rabû çûne, em zimanê wî nizanin, em çû me got derdekî me heye. Bi gazî tercümanekî kir, tercüman hat, me got wele devê me, tevê perê me, kurê te, tevê wezîrê te ji me standine. Dibe tercüman bi kurê wî re anlaşmış bû, bi wezîrê wî re anlaşmış bû, 90 bilgi dida nûşê rewan. Me çi digot tam nedigot. Dibe ji nûşê rewan re got evan merivê hanê dibin perê me hatiye dizînê, nûşê rewan got perê wan top bikin bindê. Wetê peredanê zivirîn hatine xanê, xancî ji wan re got we çakir, got wele perê me day, hal hewal aha bû. Xancî ji wan re got bisekin heftadinê, tam tercüman kelimê we ji nûşê rewan re negotiye, çünkü nûşê rewan pir adil e. Evê heftê ez ê bi we re werim. Emrê Kurê as dibe ji wî Yehudî re anlatmış dike, dibe ez Hezreti Ömer emman hetanê heftadinê, wetê em çûne hezûra nûşê rewan, xancî ji me re hat, nûşê rewan got îjar derdê we çi ye? Dibe xancî got hal û hewal aha ne. Kurê te, tevî wezîrê te, devê wan ji wan standine. Dibe got herin xana xwe, herin xanê devê we niha werin bigihîjin we. Yalnız wetê hûn sibê ji İranê derketin, hûn her du tek derîkê ra dernekevin. Yek we deryê Meşreq ra derkeve, yani deryê Doğoy ra derkeve, yek jî deryê Batî ra derkeve. Ji Hezreti Ömer Emrê Kurê as ra got nûşê rewan. Dibe em çûne xanê, wetê em çûne xanê me dî devê me jî hatin. Bû sibe dibe ez deryê Doğoy ra derketim, dibe me dî ber derî du hem meriv hatine asmış kirinê. Min sual kir, min got evana kê ne? Dibe gotin eva yek werê nûşê rewan e, yek wezîrê nûşê rewan e. Dizî kirine, nûşê rewan her du ji dar da kirine. Hezreti Ömer dibe derê Batî da wetê derket, mêzekî yek dar da kiriye, got eva ke? Got eva jî ew tercümanê tam bilgî neda nûşê rewan, yanlış bilgî dayî, ev jî ew tercümanê nûşê rewan girtiye dar da kiriye. Hezreti Ömer dibe nivîsiye,
جمرا گوتی قی عدالت عمر قاسی عدالت نوش روان تونه تو چاب زور دیگری ارد یهودی جستین تیا جامی چید کی İslam adalet avi çeyde be. Müslüman adalet ve nurşi revan Müslüman nebiye göre uçma dizi kiriye, göre veziri uçma dizi kiriye. Mali Hazreti Ömer tevi emroy göre aşi sandine her düzü girtine darda kirine. Levra iro gencime derevin ülke İslami genci İslami derevin dert kevin. Çıma derevin dert kevin çünkü adalet nemaye. Adalet içime da nemaye. Ala adalet kalbime da nemaye. Adalet davranışime da nemaye. Adalet de hükümetime da nemane. Padişahime da nemane. Levra genç derevin adaleti nava Hristiyan aramıştıkin, nava Yahudi aramıştıkin. Hal haleberi herkes dahat nava İslami adalet, digeriye dereve nava İslami huzur dedid. Ev Yahudi vetik ziya sahtike Yahudi digri, Yahudi kelime şehadet tine la ilahe illallah Muhammeden Resulullah dibece, ev asakuji hübbey camiyet ke. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat. بفكرن بكردي باخفن بكردي بعجبينن بكردي بشوبينن بكردي لشاكريكو بي آبو نبن دنگ بيجي گوهداري بكن بكردي